Bînerên hêja ev hema bêjin navrastî bajarê Hesekê ye. Çarxereya El Merşo dewara Merşo jê re dibêjin. Ev berê weke geracekê ji bo erebeyan bû. Lê niha veguheziye ku bûye sergoyek ji bo xelkên bajarê Hesekê mixabin. Yanî tevî ku gelek caran wek Ronahî TV jî me hat li vê dera girî û gazinên xelkê yê di derbarê vî sergoyê de got dibêjin bûye çavkaniya nexweşiyê ji bo xelkên derdorê. Lê mixabin her car jî soz hebûn û ew soz jî pêk nedihatin. Niha jî hûn di van dîmenan de dibînin sergoyekî mezin e bi rastî. Pez di nav de ye. Wek min da diyarkirin ku cihekî naskirî ye. Jêr dibêjin çarxereya Merşo, dewara Merşo. Yanî hema bêjin di nava bajarê Hesekê de ye. Lê mixabin ev du aliyê wê jî hene. Him xelk jî berpirsiyar e, him jî şaredariya gel ya bajarê Hesekê jî berpirsiyar e. Çima ev der bûye sergo? Çima bûye sergo devereke ku di nava bajarê Hesekê de cihekî wa veguheziye sergo cihê çopê bi rastî cihê mixabiniyê ye. Wek min da diyarkirin girî û gazinên xelkê jî di vê derbarê de hebûn. Sala par jî me bi awayekî rasterast ji vê sergoyê ku wek hûn çavê we dibînin hema sergoyekî mezin e biye devera çopê. Niha li vir çi heye îro li paş te çi ye? Zibalê ye. Dest em vê medreseyê de rûniştine, medrese behtê de rûniştine. Kabîne cem me xetimîne, bînê gemorê em em xwarine. Ji dest pêşiya û mêşa em xew nakin. Daxwaza we çi ye? Dixwaza me bi derê paqij bikin, me re vo kabîno çêkin, der bikin em vê yekê dixwazin bes. Xwestine me heve. Niha mêş û bihin li wir çawa ye? Bîne gemirê em xwarine. Û mêş û pêşe dîsa wan jî em xwarine. Û dixwazî kerem kem herin ji miletê me pirs kin. Eger mecal cem te heye kerem kin. Gelek spas. Li ser çavu li selam. Yanî mixabin bûye cihê çavkaniya êş û nexweşiyan. Li vir pez û hemû tiştên ku bi çavê we dibînin li vir kom tê komkirin. Lê mixabin wek min da diyarkirin du aliyê wê hene. Aliyek xelk e, aliyê din jî şaredarî ye. Çima bi erkê xwe ranabe? Ger xelk davên vê vê deverê çima rê li ber wan nayê girtin? Çima ew kes nayên cezakirin? Yanî binerin bi rastî cihekî balkêşê li nava bajarê Hesekê ye lê ji ber çopê êdî rewş li vir pir xerab bûye.